Navê min Abdullah, paşnavê min Senîm. Ez ji Amedê, ji navçeya Licê ji gundê Entaxê me, ji malbata mala Sofî Emîn. Ez di 975 de ez hatime dinyayê, deprema Licê de. Zarokiya min li gund derbas bû. Bi karê gund derbas bû. Jiyanek xweş bû, zehmetiya wî zêde bû lê xweş bû. Bi vî awayî me jiyan kir. Heta demê notî û piştî wî em koç bûn em hatin Amedê. Jiyana me ciwantiya me zê li vir berdewam kir. Di nav kar û xebata de işte em diçûn kar, em dihatin. Bi vî awayî. Jiyan li vir pir zehmet bû ji bo min. Çikî ez di gunda diha rehet bûm. Gundê me cîkî xweş bû, cîkî dîrokî bû. Zarokiya li wê daha xweş bû, daha em rehet bûn. Lê li vir pir zor û pir zehmetî ji me re çêdibû. Min tim li wê bîr ve nekir, her tim di xeyala min de bû. Wê zarokiya xwe min daniya ber çavê xwe û ji gora wî min li vir tev digeriyam. Ji ber vê yekê zî em karin bêjin ev dengbêjî li ser me wa ek bû. Em dema li gund bûn em diçûn dawetan, me kelama digot em piçûk bûn. Kelamê govendê wê demê li ser zava me digotin. Kelamê sibextê hene dikirin me digotin. Gelek xweş bû. Wan roja dema dihatin bîra mero mero gelek xemgîn dibûn. Zor e li vir îro ez vana dibêjim lê niha ez dibim ez li wê me. Jiyan pir zehmet e. Lê baş e ku ev dengbêjî heye, ev dengbêjî hinkî jiyana me rehet dike. Dema ku dilê me dêşê, em bêjin dişewite, em kelam dibêjin. Wê demê em pê gelek kêfxweş dibin, pê ew agirê dilê me vedimire. Bi vî awayî em zê bi jiyanê ve tên girêdanê û jiyana xwe berdewam dikin. Dengbêjî apê min Hecî Emer Entaxî, dengbêjê malbata Mala Sofî Emîn, apê min ez birazî wî me. Min dengbêjî ji wî girt. Dema em li gund bûn teyîb hebû bi kasetan. Apê min kelama digotin. Yanî kelam hebû yek carekî digotin wê kelamê digirtin. Çimkî kelamê xweş bûn. Hêvara rûdiniştin qonax çêdibûn zivistana qonax dirêj bûn. Mêvan dihatin. Kelama digotin. Mêvanê ku ji derve batana behsa derve dikirin. Ji ku hatiye behsa wê gundê dikirin yan zî wê heremê dikirin. Û dengbêj hebana kelam digotin. Dengbêj tune bana em bijin meselik, meselok, xeberoşk dihatin gotin. Şevêrkê gunda ewa derbas dibûn. Jiyana gunda zî ewakî bû di gunda. Min ji apê xwe girt kelama û kelamê govendê zê me gelek ji wî girt û gelek evê din ez ê hevalê din ez ew digotin me ji wan girt. Vî awayî em heta îro hatin. Dengbêj di nav me Kurda de ciyekî taybet e û dengbêjî niha di mala dengbêja tenê berdewam dike. Daxwaza min ev e ji hemû saziyan û şarederiyan dibistanekî dengbêjê dengbêjiyê ava bikin û di wê de ciwanê nû, ciwanê teze perwerde bibin û dengbêjî daha xurt bibe, daha li pêş bikeve. Ji bo vê yekê zê ez bawer im wê sazî û şarederiyê me zê di vê ewkê de dê alîkar bibin û çi bikeve ser milê me em zê amade ne ji bo perwerdeya dengbêjê nû. Ez ê niha ji we re kelama Herêma Amedê ye, kelama Pasûrê. Ez keça te me. Kelamekî vê kelamê min ji apê xwe girt, dengbêj Hecî Emerê Entaxî. Ev kelam di navbera Pasûrê û me ya Farqînê de ku bûyerek diqewime an zê jiyanek bavê keçek bavê xwe tenê ye û dema bavî diçe jiyana xwe ji dest dide û xeber tê û keç dilî gelek dişewite û li ser bavê xwe dike qêrîn û hewar. û dilorîne û di hewara bavê xwe de diçe. Pir dilê wî bi halê wî dişewite ku kesek tune û ew tenê ye. Bavê wî li diçe Farqînê jiyana xwe ji dest dide. Wê demê ev keç li ser bavê xwe dilorîne û dikeve rê. Dibê babo wezê keça te bûm, sêva sora meletiyê li nav bexçe bûm. Ez î rextê vala bê fişek bûm, li pêlê bavê xwe bûm. Dibê roja şerê û oxirmê giran, dibê ez çi bikim, kevnek jin bûm, ji bavê xwe re bê fayde bûm. Ji bo ku jin bû û ji bavê xwe re bê fayde bû, bi vî awayî bang kir û bi vî awayî ji bavê xwe re lorand û vê kelamê ser bavê xwe derdixe, çêdike û dengbêj zê vê kelamê dibêjin. Ev dengbêj zê di Radyo Erîwanê de ev kelam gotiye. Navê wî bi rastî ez nizanim navê wî. Belkî em îro li va bêjin ev kelam em wî zê bibînin ku vê kelamê gotiye kelamek pir dil şewat e, dil dişewitîne û pir giran e zê. Dema maro dibêje dilê maro dêşê. Yanî can cara maro xwe nagire ew stêrkê maro tê. Ê hêşa bav giran e, ê ku dikişîne zane. Ê ev keç tê ser bavê xwe viya we ew kiriye. Kelam gene bi taybet jin pirê kelama ew dikin, çê dikin. Bi çi awayî? Dema ku tiştek diqewime, biyerek diqewime dikin hewar, dikin qêrîn, dikin gazîn. Di wê hewar û qêrîna xwe de kelam çêdibin, stran çêdibin û dengbêj zê van kelama dibêjin. Yanî di kelamê de keda jinê gelek e. Hay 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 hay. Hindere baboyê wey baboyê baboyê wey baboyê baboyê wey baboyê Hê baboyê wey baboyê babo yê baboyê wey baboyê wey baboyê Hê were babo wezê keça te me yê Sêva sora meletiyê babo bêla bexçe me yê Ez ê rextê vala bê fişekê pêlê bavê xwe me yê. Ez çi bikim roja şer û oxirmê gira ê kevnek jinim gelo ji bavê xwe ra bê fayde me yê. Hindere bavo binya xulpê bişewite bişî tu bi newalê. Ê bavo binya xulpê keti bişî tu bi newalê. Were bavê min siware siwarê hespî boze û Ê berî bavê min rêka Silîvaniyayê Hindere baboyê wey baboyê baboyê wey baboyê baboyê wey baboyê wey baboyê Hê were babo wezê keça te me ye Ez sêva sora meletiyê babo bê nav bexçe me ye Ez ê rextê vala bê fişekêm li pêlê bavê xwe me ye Ez çi bikim roja şer û Û axir me gira kevne yek jinim gelo ji bavê xwe ra bê fayde me ye. Hindere babo rêka Silîvaniya ketim çelo kurtoyê ê babo rêka Silîvaniya bişewite çelo kurto were bavê min birîndar e birînê bavê min kûrê pir xidarên Enîge min ê digo gelê hakim û savciya Ez ê ketime bextê Xwedê bextê we ye. Hûn ê beşt û bala bavê min e di ber kêr û ber cozana ye. Ê kesekî bavê min tine ye bila beşt û bala bavê min xira nebe ye. Hindere baboyê wey baboyê baboyê wey baboyê baboyê wey baboyê wey baboyê Ê were babo wezê keça te me ye Ez sêva sora meletiyê babo bê nav bexçe me ye Ez ê rextê vala bê fişekêm li pêlê bavê xwe me ye Ez çi bikim roja şer û ê waxir mê gira kevne Yek jinim gelo ji bavê xwe ra bê fayde me ye. Dere bavo vezê bi qulpê ketê darê mazî Bavo çiyayê qulpê bişewite darê mazî Ez ê îro daketim qesr û qonaxê Belek ji mêvana xir û xalî De heyfa min nayê nayê li wê heyfê Heyfa min a tê li wê heyfê Îro qesr û qonaxê Belek ji mêvana xir û xalî. Hindere baboyê wey baboyê baboyê wey baboyê baboyê wey baboyê ê baboyê wey baboyê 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 wey baboyê were babo wezê keça te me sêva sora meletiyê babo bê nav bexçe me ez ê rextê vala bê fişekem li pêlê bavê xwe me Ez çi bikim roja şer û xirmê gira kevne êk jinim gelo ji bavê xwe ra bê fayde me ye. Hay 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 hay. Dere hawer werên hawer werên hawer werên hawer tirî. Dere hawer werên hawer werên hawer tirî. De haydê gelê gundîn û der û cîran û malîna bê wez aşiqê sevdalî me gelo haydê li min û li vî dilî. Wele Xwedê digo lawkê Omerî gelo bardê kirê barê tirî. De berê xwe dane gundê Zorava bi serê kuçexaniya diketin. Digo hawer werên hawer werên hawer werên hawer tirî. De haydê gelê gundîn û der û cîran û malîna bê wez aşiqê sevdalî me gelo haydê li min û li vî wê dilî. Wele Xwedê digo qîza xalê keya diçûne ber eynê bisk û tûncê xwe çêkirî. Şimikê xwe ligê xist û jorda wê dî wê dî yawaş yawaş be ber lawikê û merî meşme eşkirî. Digo lolo lawiko kuro dîno ka tu wê têrîka xwe biçî didî. Digo qîza xalê keya semedê çavê reş û belek beşna zirav ê ji te re hefse tirî haydê gelek selê genî. Wele bi Xwedê digo qîza xalê keya girtû ê barê lawkê û mirî gişvala ya kirî. Lawik berê xwe dane malê digo bavo tirî li gundê Zarava wa xweş dibû yo ê hurî. Wele bi Xwedê digo rezê binya ê mala girtê gelo ji binî va xwe yo kirî. De barê xwe bar dikirin berê xwe dane gundê Zorava. Digo hawer werê ên hawer werên hawer werên hawer werê ê tirî. De haydê gelî gundîn û der û cîran û malîna ê bê wez aşiqê sevdalî me gelo haydê li min û li vî dilî. Digo qîza xalê keya diçûne ber eynê bisk û tûncê xwe çêkirî. Şimikê xwe ligê xist û jorda wê dî wê dî yawaş yawaş ber ber lawikê û merî gelo meşme eşkirî. Digo lolo lawiko kuro dîno ka ê tu wê têrîka wa xwe biçê didî. Digo qîza xalê keya semedê çavê reş û belek beşna zirav ê ji te re hefsel genê wê selê yektirî. Midî qîza xalê keya digo lolo lawiko kuro dîno ê çima tu wê nadî wek cara dîse gelo cara wa dieyê ewlî. Digo min ê cara diewlî wa kireste bînê wê bervî dilî. Digo wele bi Xwedê wê çaxê min zanibû ev ya ya dîne ya aşiqe ya sevdaye gelo ya bê dilew. Dere hawer werên hawer werên hawer werên hawer werên hawer tirî. De haydê gelê gundîn û der û cîran û malîna bê wez aşiqê sevdalî me gelo haydê li min û li vî dilî. Wele Xwedê digo qîza xalê keya diçûne malê ê bixça cilê wê xwe têkirî. Digo şêxaniya da li ba dikete çav lawikê Omerî ê kiro gelo şixra girt û birî. Mala hakim û savcî xana Xwedê be dibê derdê dila li xwedî bû lawikê Omerî keçka zorava wa staya. Ê yar kirî dere ha wer werên û ha wer werên ê ha wer werên ha wer tirî de haydê gelî gundîn û der û cîran û malîna bê wez aşiqim sevda walî me gelo haydê li min û li vî dilî hay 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 hay.